ئەڤە ئێک ji gerekên hejar nişînên dihûka Kopîteriya van Xanyal gorgotina bajêrveniya dihûk zêdegavî hatîne avakirin û bi biryareka hikûmeta herêmê dê êne tapokirin lê niha bi biryara îdara parêzgeha dihûk bacaya tapokirinê zêdetir lê hatiye û ev jî bo xwedanê Van Xanya bûye bergiraniya. Em ji hikûmetê dixwazîn wekî vê şeعبê xirekê çavê xwe bidene me neku fî sê û fî çar bikin eger me rakin jî qetexekî doxiliya dihûkê de bidene me û tiştekî bidene me em xanyekî bo eyalê xwe nav da avekeyin ku em ne kirêdar ji xaniyê me şima nastînin tiştekî normal el def me bes eger jî şima bistînin keş me narobît heta tiştekî nedene me. Zil me ewin bû me xanîn me tapo kirbûne ev serê ev xwe serê hinda sala em bin van kolka ve me bû me çê kirbûne me hes kirbûm bû me tapo kirbûne tîkbîrek halê me kirboye. Xwedê bû me erzan çê kirbûne em feqîrîn e hemî li verê muwazefin û pêşmerge ne û. Serokatiya bajêrveniya dihûk jî dibêjit piştî biryar hatiye rastvekirin bihayê tapokirinê bûye rêjeyî. Pêş rastvekirina yasayê da 15 heta 30 hezar bû li navan da senterê parêzgehê. Ew pêşniyarê hatî nekirinê li firasbardên Cenabê Parêzgerî ku li jine bihêne pêkînanê bi hûndê ku li demê rastvekirina yasayê hate bêhêtekirinê ev pêşniyarê tenê li berçav bihêne wergirdine bi xweşhalî ve bûne rêje sadê em bêjîn nizbeka mîyewî ye ku ji 5 sadê dest pê diketin ta ku dihête 45 sadê. Li dîv dîtina min ev bînim ku eger bû nimûne em bêjîn bihayê parçezeviyekê 5 defterê dolarî bin tu 20 wereqan 24 wereqê dolarî bideyî ya şî me gelek giran nîne beramber bihayê wê. Li senterê parêzgeha dihûk sedan xêzan hene ku dixaneyên zêdegavî de dijîn û dibêjin eger wan ew diravê hikûmet daxwaz diket heba madê bû çi dixaneyên zêdegavî de dijîn. Lewra jî daxwaz dikin îdara parêzgeha dihûk di biryarên xwe de hizra hejara jî bikat. Şîrvan Xidr Kursad News Dihûk.